Civînên Vîyennayê ji bo roja duem berdewamin û têde civînên cuda di navbera Stefan de Mistura şanderên navdewletî ji bo Sûriyê li gel her du şandên opozîsyon û rejima Sûriyê bê encam derbas bûn. Ew danûstandin hevdemî êrişeke berfireh ji aliyê Tirkiye li ser devera Efrîna Kurdistana Sûriyê çekdarên PYD serbarî şerê rejima Esed li ser Bakur û Rojavayê Gûtaya Rojhilata Şama paytexta Sûriyê û pêşveçûnên Ricêmê li Idlibê tên. Şandeyê navdewletî ji bo Sûriyê Stefan de Mistura li gel şanda rejima Esed bi serokatiya Beşar Caferî civiya û tu encam di wê derbarê de nebûn. Şanda opozîsyona Sûriyê jî bi serokatiya Nasir Herîrî hevdîtin li gel de Mistura girê dan ku Herîrî di dema gihiştina xwe de ji bo bingeha netewên yekgirtî pabendiya opozîsyonê bi biryara jimare 2254 ragihandibû û gotibû ku ew gera danûstandinan ya Vîyennayê ezmûneke ji bo naskirina pabendiya hemû aliyan bi biryara navdewletî. Her wiha şanda opozîsyona Sûriyê li ser zarê Herîrî beşdariya xwe di Kongrê Sûd jî de bi encamên danûstandinên Vîyennayê ve girê da. Di roja yekem de ji danûstandinan şerêgotinan di civîna de Mistura bi şandê rejimê re rûda. Serbarî tewanberkirina de Mistura bi Nebê Alî, serbarî pêşkeşkirina belgenameyeke tewanbarkirinê ku têde rejima Esed bi astengkirina danûstandinan tewanbar kir. Şanda rejima Esed her wiha red kir tu danûstandinan bike û pêşinyar da ku ew danûstandin bên paşvexistin ji bo Kongrê Sûd jî tevî ku şanderê navdewletî de Mistura û desteya bilind biryara xwe derbarî beşdariyê di Kongrê Sûd jî de hîn nedane. Şêrîn Kîlo Ark